Mermera Amedê bi rengên xwe yên cuda ji Çînê heta Amerîka li gelek welatan bi nav û deng e. Lê di salên dawî de li Amedê sektora mermerê di nava krîzê de ye. Ji ber êrişên Daişê bazara mermerê li Başûrê Kurdistanê û li Rojhilata Navîn ji sedî heftê kêm bû. İhracata Çînê jî ji ber polîtikayên dewleta Çînê her diçe kêm dibe. Ali Kürdistan'a dana pazartine ve kaberenine peşime malzeme dişiyand Kürdistan'ı jüveri düşü Bağdat'ı berjer düşü ama parda evji pırket ama nivi ketiye. Li gorî rêveberên Komeleya Hilberînerên Mermerê her pêşveçûn gêşedan û krîzên li Rojhilata Navîn bandora xwe bi awayekî xirab an jî baş li ser firotina mermerê dike. Em dixwazin ku li Rojhilata Navîn wek temeniyekî ev şer bê rawestandin. û li wê derê ev xelkê li wan de re dijîn di navbera wan de aştiyek çêbibe şer nekin. Wata ku şer tune be di vê nebê ev ticaret çê dibe. Yani ticaret biçek girêdayê şer e. Wata ku şer çê dibe ticaret sekine. Lê dünyayê te ve dünyayê wisa. Li ku derê şer hebe istikrarsizî heye û bêbawerî heye. Ji ber ku bazara mermerê ya Rojhilata Navîn û Başûrê Kurdistanê her diçe kêm dibe, hilberînerên Kurd çavberdanê bazara Qatar, Hindistan û Brêzilyayê. Niha ji bo mermerê bifroşin van welatan li rê û rêbazan digerin. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.